Silav hevelno, vernîrojiyan bi awayekî lez û bez ser atomê re derbas bibin. Atom çi ye? Pênaza atomê em dikarin bi vî awayî bikin. Atom yekheya bingehîna madde ye û parça herî biçûk a hemanekî kîmyayî ye ku taybetmendiyên xwe yên kîmyewî diparêze. Atom pêkatiya her tiştê li dora me di nav de hişk, şilek, gaz û plazma. Hemî çi ne? Hemî di pêkatiya wan de atom heye. Pêkatiya atomê bi xwe çawa ye? Piya vî awayî nukleus heye. Di hundirê nukleus de proton heye, ê sor a, nutron hene û vana jî yê li derê dorê doş dibin jî elektron in. Atomek bi xwe vî awayî tê xuya kirin. Wek hûn dibînin nukleus dendikê wê di hundirê dendikê wê de proton û nutron heye. Li derveyê wê jî elektron hene. Ev çi ye? Atom e. Ma wekî tiştek negotiye, ez bawer dikim ev bes e. Bi atomê de bi rastî mikarîya û cedwela atomê daniya vê derê hema min nedaniye. Belkî em pêş de nîşaniya bidin heke hûn dixwazin bibînin. Wek hûn dibînin ew cedwela metal li ku derê ne. Bi rastî va karê kîmyayê ye. Tiştekî wisa ye. Va rast karê kîmyayê ye. Em ê li ser kîmyayê em bi ser vîya biaxivin wê baştir bibe. Li vê derê jî dudiyê de hene. Tiştekî wisa ye. Em ê di kîmyayê de li ser vir biaxivin. Dema ku me kîmya vekir, em ê xweş li ser biaxivin. Bira vîdyoyê jî qasqanda be, bira pir zêde nebe. Heke armanca min ji ber ku ez qala peyvan bira hûn carî bibihîzin di kurmancî de min çawa dibêjin. Ji ber vê kezinekî kin pê digirim, kin û bin pê digirim û lez û bez ser re derbas dibim. Pêka vê xatirê we em ên di vîdyoyên din de biaxivin.